پشتی دانوستاندنên bi Amerîka ra karbidestên Rûsî bi karbidestên NATO ra li Belarusê kom dibin di pêra digel rêxistiya ewlekarî û hevkariya Ewropiyan li Vîyena. Tevaya danûstandinan hewlên Rojavane ji bo rêgirtinê li niyaza Rûsya ya parçekirina Ukrayn. Herçava mezna karbidestên NATO bawer nakin ku ev danûstandin di heftiyekê de tevaya pirsgirêkên Rûsya û Rojava çareser bikin lê dibe rê li şerrekî bigirin. Ev hewldanên giring ji bo çareseriyeka siyasî ku rê li berdem şerekî çekdarî bigirin. Ji ber vê yekê em bi niyazeka baş diçine danûstandinan û amade ne ji bo miştomeriyê li ser kakila pirsgirêka. Lê di heman dem de em ê guhê xwe bidine hemû nîgeraniyên Rûsya. Min berê jî dema Serokwezîrê Norwêcê bûm guh dida Rûsya û ez dizanim ku rêkeftinek diger Rûsya mumkin e. Bi alîxwe ve karbidestên Rûsî dibêjin peyamên ji Washington û Bruxelles derdikevin nehan derin. Serokê desteya Rûsya ji bo danûstandinan cêgirî Wezîrê Derveyê Rûsî gotiye Mosko milkeçî fişar û gefan nabe û her kesê bawer bike ku pêşketinek lezgîn dê di danûstandinan de çêbe sawîlke ye. Mosko dixwaze êdî berfirehkirina NATO berefroşhilat bi taybetî endametiya welatên berê yên êketiya Sovyet rawestîne. û her wesa tevaya çalakiyan li wan welatan ragirin ku piştî sala 1997 bûyne endam. Li heman dem Ukrayna ku Washington û NATO piştgiriyê lê dikin dixwaze Rûsya leşkerê xwe ji sûnorên wê derxe wek garantiya serketina danûstandinan. Divê em hemû zanîbin ku daxwazên Rûsyê ji hevalbendan nabe wek helwestê danûstandinê be. Heta ku tankên Rûsî ji snorê Ukrayna dernekevin, nabe êrişkar şert û mercan danin. Em dibînin ku Rûsya hewl dide, gotûbêjê bi gefên şarekê nû bê ku çi gavan ber bi çareseriyeka aştiyê ve pavêje. Ji ber vê yekê careka dî ez dibêjim, gotûbêjên min li ser gerantiyên ewlehiyê bi vekşîna leşkerê Rûsî ji axa Ukraynayê dest pê dike. NATO û Washington kêf piştrast kirine ku çi biryar bêy Ukrayn nahêndan. Egerçî niha welatiyên Ukrayn dixwazin hikûmeta wan cih li dor maseya danûstandinan bigire. Divêt Ukrayna di nav danûstandinan de amade be, ji ber ku ew rasterast girêdayê ewlehî û jiyana wê ne. Nîva xelkê Ukrayn bawer dikin ku gefeya dagîrkirina welatê wan ji alî Rûsya ve rast û dirist e. Nêzîkî 6 sedê ji wan digel Hindê ne referandum bêkirin ka eger welatê wan bibe endama NATO yan ne. Ji sala 2014 were hêzên Ukrayn şerê wan hêzan dikin ku Rûsya piştevaniyê li wan dike. Şerê ku heta niha 15,000 kes tê de hatine kuştin. Hêzên berevaniya Ukrayn jî ne gelkê gejbînin li hember danûstandinên ku tên kirin. Amerika довольно-таки Ez erkên xwe bi cih tînim û axa xwe diparêzim û yekîneya xwe ya serbazî pirê ve dibim. Tiştê ku niha ez dizanim ev ye. Heta ku ez li vir ez wan danûstandinan nakim xema xwe. Ji ber ku baweriya min ew bandora dramatîk li ser rewşa li vir nakin. Li roja eyên wezîrên derveyên hevbendiya NATO civiyan ji bo gaştina helwestekî hevbeş li hember daxwaza Rûsya ya ku dibêje divê NATO dev ji ber firehkirina hevbendiya xwe beref rojhilat berde. Helwestê sekreterê giştiyê NATO jî vebirî bû. Ne biryara Rûsyaya kakî bibe endam di NATO de. Lê helwestê herî tund ji wezîrê derveyê Amerîka Tony Blinken bû demagotiya televizyona CNN divê Mosko biryara xwe bide ka dê bikeve danûstandinan yanî bikeve berokê berhengarbûnê. Wî hojdarî da ku Rûsya dê rastî encamên xirab bibe eger careke dî êrişî Ukrayn bike. До азербайджанського народу, ви знаєте, так звані миротворці також